Bismillahirrahmanirrahim. Selava Xwedê li we be temaşevanên hêja xwişk û birayên delal. Ez îro du heft bîranîn xwe yê kurt ji we re bibêjim. Sal 1993 bû. Li ji hêla Botan Seydakî me yê delal temenê wî 78 bû qasî tê bîra min. Hikûmetê gundê wan şewitandibû ew ji malê xwe bar kiribû hatibûn Mêrsînê. Ji xwe re tablekî stendibû. Li ser zerzewa difrot, carna jî tabla xwe danî hemberî bira min dida sekinandinê. Da cem me rû dij me ji xwe re sohbet kir, de seydayê me yê medrese de xwendine, însanên pir mibarek in û me ji sohbeta wan jî têr nabî. Ja rojek ji min re got, got gundê me û gundê xinamiyê min awa pêşberî hevduyê lê gundê me di jêr de ê wan li jorê qayîme ye. Got rojekî ez diçûm wî gundê, biçûme mala xinamiyê xwe, got min da wî qiyamê wê berpalê min dî ez nikarim bi rê de herim. Got ez rûniştim berê xalî gundê me de kir, berê min berjêr e, pişta min li qiyamê ye. Got min destê xwe bi nikir min got ya Rabbî tu du heft xortê Kurda ji min re bişînî. Belkî destê min bigirin min derxin, ez extiyar im nikarim derkevim jorê ez çi xwelî li xwe kim. Ez rûniştim û got ez ji destê min jî binikê ez heyê dua dikim ya Rabbî tu du heva bişînî ya Rabbî tu du heva bişînî. Got deh deqe neket arê got min dît dengekî ji par hat got Kurdo qipirdama öldürürüz. Bismillahirrahmanirrahim got ez a pişxwe fetirî milinê dua cendirmen. Got min got ya Rabbî gunê min çi bû îro tu duayê min ters qebûl dikî. Got hatin tiving li min rast kirin babayê min got ji min çi dixwazin ez extiyar im. Ew ê nika min rê de herim dawa çil me dikin got tu yê me bidî pişta xwe derxî wê qiyamê. Got min got law ji Xwedê bitirsin wele min ji Xwedê duakê kir min got duha xort rastê min werin destê min bigirin min derxin min negot ya Rebî tu duha we bişînî min sar bin. Got wele tu dizanî ya tu yê me bi ya me te bikuşin. Got min dî niyeta wan ew min bikuşin. Got min got Xwedê qebûl neke ya Rebî tu bila zalima ji ber nigê wan bidî. Li miletê me pir zulm dikin li me zulm dikin ê ji dibêjim ya Rebî li dinyayê li ku zalimek heye tu wan qehr û perîşan bikî. Got min yek da pişta xwe vê extiyara xwe ji hewla can li hewla ruhê xwe tirsim. Got min derxist hişê min çû ez perîşan bûm ez hinek sekinîm barê hatim ser hemdê xwe. Got ez hatim êdinê da pişta xwe. Min ew jî derxist dîhar ku ez zanim heta dîharê ez çûm cendirme li pişta min bû jê wê de nayê bîra min. Di were sal xeriqim ji xwe diçim cendirme lê dixim diçim. Vatê min çavê xwe vekir min dî kes tune ye. Ku min darê kir ez çûm. Ez çûm min nêzikayî da mala xinamiyê xwe. Got jina xinamiyê min torinê xwe anî hat ber derî hat pêşiya min got Seyda ji kerema xwe re ji wî tornê xwe re dua bike îro du sê roj mînanê nexweş e. Got min got ya Rabbî tu emrê wî kurt kî, tu rizqî wî kêm kî, tu nexweşînî qe jê dernexî. Tu dilê rehet nedî li vê dinya han de, çavê wî tim bi hêsir be, muhtacê destê xelkê be, perîşan be, rezîl be, riswa be. Got jinikê hema dergûş girt û û çû. Xeyrî çû got ez zanim Xeyrî ê du riyê min jî nagire ez herim derê got ez çûm malekî dinê sekînim heta êvarê êvarê ez çûm mala xwe got heftekî şûnde ez hatim got lê ez dipirsim got ez ê pirsa wê dergûşê dikim got heftekî şûnde ez hatim dîsa tam hatim ber derê wan xinamiya min li ber derî bû got çavê min ket çû hundir got min gazî kir min got xinamî neçi neçi were Got sê de qisîr neyê min te nedî got min nana wele te ez dîtime lê ez zanim tu ji min xeydî tu ka bêj min re tornê min çawa ye baş e ne baş e got wele te jê re nifir kir got Xwedê duayê te qebûl nekir got min hema roja dinê cî da sipî salem bû bûyî qedê pîvaz ha got min got Xwedê dizane Xwedê duayê min qebûl kir got sê de te jê re dua nekir te nifir kir got min got na diya min hal meselê min û cendirma wa Xwedê wê rojê ji min hêrs bûbû Min çi digot tersî wî dikir. Min jê re dua kira wê nexweş ket, aha min jê re nifir kir xwe got ew jî keniya. Melê min girt got sêda kerem kem herim mal. Îja werim ser pêkeniya xwe, nivişta xwe. En Mersînê ne xanima min rojek ji min re got ku cîranekî me ye pir baş e, mêrê wî yek dîtî dixwaze ser de bizewice. Ê min got ka em çawa kin got tu xêra xwe jê re nivişte. Min got jinik. 15 sal e ez melatî dikim, tu zanim min di heyata xwe de nivîş nekiriye û tu bi xwe jî dijî nivîştaye, ez jî dijim, yanî tu ça vê teklîfanê li me dikî? Ê jin hûn dizanin yanî madê xwe kir, got min cara tiştek ji te nexwestiye, cîrana me pir baş e, ez jê hez dikim nivîştek jê re bikim. Ê min got heyra, welleh nizam nivîşta bikim, ez nizam ez ê çi binivîsînim. Ka ez herim cem melekî din jê re nivîştek bikim, got na wellehî gere tu bikî. Qey ku qîmeta min sê çar kur mişte re hatine, qîmeta min qasî nivîştek cem te tune. Min kir nekim xwe jinikê xelas nekim. Min got jinik wele min nivîş nekirî deka ez jê re duakê duda binivîsî. Min jê rabû duayê şîfayê du hebê Pêxember aleyhîsselam ser nexweşa de xwendî min nivîsandin. Min got bide jinikê bira têxin nava avê bid mêrê xwe înşallah Xwedê jê re şîfakê bişîne. Baş be. Nivişta me çû, çi bû hûn dizanin? Hefteyekî şûnda mêrik çû wê jinikê ji xwe re hanî hat. Ewele nivişta min û duayê Seyda tam tersî wî qebûl dibûn. Bi min ê xêr û xweşiyê da.